Wekî dibî tu çi nizanî, te çi nekiriye û tu yê cîranekî xirab bî. Bo em rastî heqîqetê bêjin, cîran şefaeta cîran kir. Roja qiyametê Rebbil Alemin dibêje ka cîran were, cîranê te çawa bû? Tu dibêjî baş e, tu kî vir biçe jî li gel te ye. Tu biçe biheşê, cîranê xwe dê li gel xwe bey dê şefaetê bo te kir. Berê gelek cara cîranê mala xwe bar kê, xanê xwe bar kê, xelkê biherê hemû rû bo bar radî nêzikîne girî ji ber çûna wî. Ev e ni'met e dema tu ji cihekê bişî, tu şûnwarkê xwe bipêrî û xelkek bo te bikeve girî, xelkek bo te êciz bit, xelkek bo te peşîman bit, xwezîka cîrane neçûba. Berê ne xwezîk û mixabin, sed cara mixabin cema tu ji cihekê biçî, xelkek bi dî îşaret tu zîtir çûbayî. Hindek cîran tên, hindek mirov tên, heta tesîrên erdî û beşerî û mirov û heywanan jî dikin. Zalim. Heta cara gelek zalim wextê tête kuştin çit nemînitin, cîran, dewrûber û heta dewrûber û heywan ji zilma wî murtah bin û rehet bin. Pêxemberê Xwedê sasaben bêjtin, gote Ayşeyê Xwedê jê razî bite gotê wextê tu zadê xwe çêdikey bila Avka te gilasekî zêde bit got het got malê goştî danî got hest heta hestîkekî bike tê de got bî cîranê xwe be ne bî ya kêm e. Ittequn nara welew bi şeqî temre. Xwe parêz ji agêrê cenê welew bi kerekê qesbê. Em ke ew xêrê li ber cîranê tête kirin, ew xêra bi destê gavaniyê tête kirin di mal de, ew gavaniya mala xwarê çêdiketin, dêkê me û xişkê me, welleh xêrê tu a rojane 100,000 xêran e. Ji ber çi? Dema te zadê xwe çêkir çi qîmeta sêkeka birincê heye an ya avkê heye, tu bo cîranê xwe bibey dê keyfa wî nêkin, tu zikekî birsî têr bikey bo te ni'met e. Mala te dê parsî bitin çav û hesîdiya. Mala te bereket dê kevte dê. Cîranê te rixte ve bitin tu tu xiyanetê lê nekey, te'dayê lê nekey, malê wî nexwî. Tu emanet evî cîran bilêkey. Cîran heta hindek ulema bêj 70 mal jî dewrûberê te cîranê te ne. Besê ji hemû nêzîk li dergehê te nêzîktir heqe tu serî tu bo bikey, xêrê bikey. Gerek cara em dê sedeqa deyn, dê zekatê deyn, dê goştê xêrê deyn, cîranê te bi rexte ve tu xêrê cenazeyê ber çi, çimku ne hizba te, ne hizira te, ne hevalê te, ne eşîretê te, heta eşîretê û hizbatî û hizira berteng wer nekir ku xêr me me nekir, em xêrê li gel cîranê xwe nekey. Çêbê dê feqîr jî bikin, dê ser wî re ma dîtî we gurê bû weqe ya çêbûy, ser wî re dê bo yekî dî bey. Heqê cîran ser cîranê ev ye. Bişte te heker musîbetek bo te çêbû balak, agirek lê neket, mala te ket, birayê te, xişka te, dêka te, mala te tewara te nayêtin, bes cîran te bara bikin dê tewara te êtin. Axivina xwe bi dumayî tînin. Pêxemberê Xwedê sasn bêjtin.